Ev şivane li rojhilatê Şingalê di gurekê bi kom yê Kurdên Êzdî nîşa me det ku ji egerê agirpêkeftina dewrûbera gurê bi kom jî agir berbûyê. Agirî bû, gij bû, hemî qirş û ew bû, tiştek jê nema. Yekî tê de bû navê wî Hesen Kalo bû, ew ji gel cemaetê me yê Tilbinat bû. Erê xwedê pawa şewitî hemî, tiştî tê de nemaya. Hemî agir girtiye, agir tiştî tê de nehêlaş. Şingalî dibêjin, her çi zû ye divêt gûrêt wan yên bi kom bihêne rakirin. Lê bi gotina yekeyên îdariyên Şingal heta nûke bi tenê ew şiyane gûrên bi kom percan bikin û beşek ji wan biparêzin ji rûdanêt agirberbûna zêdetir. Hemedan li Qiblet hat şewitandin, me bihîst hat şewitandin. Em şefera belediyê û bi îşrafa zibatê dê şirta me hênart wê derê ew dora wê me hemi bi weksa tirkî axê me çêkira. Me got ma dinyaya hetan kî carê ew li canên muxtes tên seredana me dikin. Li gorî Serokê Lijneya Cînûsayd nasandina Keysa Şingal, ewan heta nûke 28 ta ku sîh gorên bi kom li Şingalê vedîtine. Lê ew pêdivî sê salan e ku bikarin hemû gorên bi kom rakin. Wê şewitandinê jî bi rastî kir em rabin lijneke taybet çêkin, em biçin îcraatê xwe bibinin û heta ke sibe rojeke dî dor û berek hate sotandin tehde el edîlêt qanûnî nebe. Dîsa li gorey Lijneya Cînûsay nasandina Keysa Şingal ku endamnebûna Iraqê di Dadgeha Lahayda û Qeyrana darayî ya li Herêma Kurdistanê heye. Egerên ku heta nûke ewan nekariye dest bi vekirina gûrên bi komê Şingal bikin. Ev yek ji wan gûrên bi komalên Kurdên Êzdî ye ku piştî kontrolkirina Şingalê hatiye dîtin. Çavê xudanê wan wê çendê bû di demê xwe yê guncayî de ev gûre bihêne rakirin. Lê nehate rakirin heta niha jî ku agir ber bûye vê navçeyê û nav da hatine sotin. Karwan Elî Rûdaw, Devera Şingal.